Êvara we bi xêr. Mesîh hilkişî qiracê zêtîna û teelîm da me. Xîtab da milet. Me jî ji wê xîtabê teelîm bir. Em ke jî sahibên cê de bixwînin Încîl Mete û vê tiştî hekê hewil dim. Okey. Te bi te muqarene ke. Xwestî bi xwe re muqarene ke. Xwestî bi tiştê xwe dir re muteqedî xwe re bi îmanê xwe re muqarene ke. Sekele. Tiştî ez hewl didim duxurê lê tiştî berê te îmanê xwe te pê dike lê tiştî te pê difikirê duxurê okey. Ez te tehedî dikim te muqarene ke okey. Mana em zanibin kî şaş e û kî duxurê ye okey neçatinim. Ev pêncê pir dirêj e. Ekê xwe ji we re bi qisim qisim kim. Tamam. Fehm kin ku berî giya ser saadel heqîqî em ke denk. Hele Mesîh dibe çi? Li ser saadel heqîqî yanî ser kêfê ê rast. Kêfê Heqîqî, wanokî, fawînî îslam ne û îzîdî ne gerek hûn kanibin lûxetê erebî tişkê fehm kin. Erê fe dibê saadê heqîqî ye, kêfê rast. Wana ji xêrî vê ji vê pirtir em nikarim terceme kim. Tûba, şûrê tûba yanî henîen. Henîen lil mesakîn bil ruh. Henîen lil mesakîn bil ruhî. Fe inne lehum melekût semawat. Melekût semawat çi ye? Memleketê Xwedê ye. Henî'en lil huzene fe innehum seyuezzûne. Xêr e, xêr dibe henî'en lil huzene laeno dibe fe innehum seyuezzûne. Yani Xwedê Mesîh êkê gendiyo teziye ke. Pir xweş e. Heta nako gitiş tamam e. Henî'en lil wudua yani wane kesî ji xwe nîşînin. Fe innehum Seyirisûn el ard hewna yani ji wana min pir însanên xweş ke ji gendê werin kam bên ez pîs me loyî min ke ji wana pîs were lano ji neslî min e fayê însan ji xwe nîşîne rind loyî gendê jî lê bina re baqil e der e aqil sêre de e okey paşê heniyan lilciya'i wal ataşa ila el bir fe innehum seyeşbe'une Di vir de yani dibe heniya lil ciya wel ataş yani wane tî û birçî ji ta di ta de ji Xwedê re. Paşê Mesîh çi cewab dike li ser feynam seyeşbeûn yani Mesîh ke quwetê bereke yekî gendiya tije bike ji ruhê xwe yekî gendiya tije bike ji şûrê xwe. Lano hewna birçî bîne tî bîne ji şûrê Xwedê û ji hezkirinê Xwedê. Paşê ayetê heftê Tuba lilruhemai fe innehum seyerhemune. Tuba li enqiya el qelb fe innehum seyerun Allah. Erê, na wane jê çi da tobît, wane jê çi da tobît awne Xwedê nabînin. Êkan jam nosî tobîto. Tuba li sani'i selam, heniyen li sani'i selam. فإنهم سيدعون أبناء الله أكيد دبي هنيئا ji wanê tiştî xweş re dikin silametiyê dikin lano hewkê qiçikê Xwedê bin. هنيئا للمضطهدين من أجل البر لا هناك يعني di vir de dibe هنيئا ji însanê wanê muttahid yani wanê dibin dextê tehdîdê de ji bo îmanê xwe ji bo taê xwe bi Xwedê re taa yani bîna ruhî bi Mesîh re bi Xwedê re yani wanokî فإن أري فإن لهم ملكوت السماوات فدبي جوانا را جي مملكة خدي هاي يعني يكي خدي ببيدن يكي دربر جام خدي بن بر يكي مسيح وحطونا كم مسيح لفداري عندك تمام ما فكر انه صار خداي كده عندك مسيح لفرد عندك اوكي طوبى لكم متى أهانوكم الناس واضطهدوكم ديسا دبي هنيئا لكم متى أهانوكم الناس واضطهدوكم وقالوا فيكم من أجل كل سوء كاذبين و اشخاص نه وانه تین خبر بمرا دکن وانه دو شور نخوندنش کتابه که و از دخوازم این کتاب گیا بخوینن گشتا که بخوینن فهم کن نه بس وارن خبر رو بکن اوکی مسیح به مرا دبه يعني هنيئا جوا انسانه وانه انه تعمل دکن و خبرنا و تهدیدنا و شورد پیس در وانو کی دبي چه پاشه مسیح دبي افرحوا وتهللوا فإن مكافأتكم في السماوات عظيمة. يعني مسيح مرة دبي كيف که تقص واتش خورا چه معك مكافأة العظمين پر بلنده وانو کی لانو ام شوره خوش دوی مته داری ام بر ما که خبر رو بکه لانو به کتاب بمانه کنه تشتک ناخوندی فاوتی به عاطفیه هجوم ماده که افجی مشکله. Fe-innehum hakaza ittahadu el-enbiya min qablekum. Dibe wanokî enbiya ittihad kirin, tehdîd kirin, daxet kirin li gendiya, muşkila bi gendiya re kirin. Dibe nefs wanokî jî bi enbiya re jî yanî kirin. Wanê berî me hîne. Erê, fe yanî ev ne tiştekî ecer e hiro bi me re li ser vê erdî çê dibe. Fe tişt nabe. Em ê xwe em ê li me kin, em ê ban Mesîh kin, em ban Xwedê dikin bi navî Yesû el Mesîh, lano Mesîh got wîn got wîn çi ji Xwedê bixwazin bi navî min ez ê biwedim. Fe em jî li me dikin, em dibin vê însanê di hanokî hîdaye ke çavê gindê ê çi veke, ne vê dervayê derve berê vekirîne. Okey? Fe em li me dikin çavê ê çî dil vebibin. Doxê vebibin wê doxê Êkê bibînin ino hezkirin heye şer heye kê wê doxê ferqê derxê. Ema însanî ferqê dernaxê dibê na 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 xwe tiştî rind dikim ez pir baqil im ez pir rind im û ez nizam çi me û û eqûmî kesî nabim. Bes çavê te yê çi girtiye te bi xwe fikrê te pir pîs e. Jinê te li yekî binere te dabancê têke serê te bikuje te te vera bê te xiyanete kir û xiyanete jî cam wa jî fîşe kir. Te ya jî gendi ya jî te gendiye pîs bike pîs bike bi hes yak nikane bê ber gendi were û te gendi berde. Fa fikrê te pir xetîr e û enif te de pir e xetîr enif erê yak Fe ecerbîn gerekê te heta çavê te ruhanî biqulbin. Fikrê te ruhanî biqulbê. Dilê te pak bibe. Ev tişta gerekê te. Tu vê tiştî qebîl nake, çatin ez nikonim. Sorry, qusîrê av ke. Fe ev tişta jî ne ez konim te de bigawrim û ne xêrî min konê te de bigawrê. Hev tişta feqet Xwedê konê te de bigawrê û Xwedê jî bi Mesîh me re kar kir. Wêlû me got ku wêlû me jî got ku şûrê Xwedê bî însan li ser erdê. Hew jî Mesîh em zanin Mesîh şûrê Xwedê ye. Û kitaba Edyana giştika de û Mesîh şûrê Xwedê ye û şûrê Xwedê jî bî însan li ser erdê fegerek em jî gulê kinê. Ne em serî xwe hişk bikin. Em bê na na em dixwazin têrî hur biîşin. Her têrî hur biîş. Sibe de yeke fîşekeke li texê wê te çekê çê firnê û xelas. Û tu ket firnê tu kûk jê nêtî der. Tol emrî xwe tu kê di wê firnê de bimînê. Feware dilî xwe nerm bike li hember Xwedê. Qebîl ke berî tu dimirê lan û tu mir çûyîn de Xwedê şansek din nadê te tu werê ser erdê. Okey. Okey te xelas em îtîfaq bîn. Okey î dixwaze Xwedê nas ke dua bike bi kirmancî berekê rastiyê pişê me bike Mesîh rast e Mesîh pişê me bike û tu dixwaze bixwîne biherfê ser şexsiyetê Mesîh hele hel bi rastî Mesîh şûrê Xwedê ye bixwîne û muqarene ke bi Xwedê re dengkirinê gende. Ji Xwedê ve nêzîk e lê wana dûr e dûr honokî Fe tikane bixwîne sekê. Ne tim rîne xwe feylezof ke, tu gi tiştî zanê û yawaş yawaş xwe milhid ke û nizam çê ku wana naxweş e. Tewanokî kir ti kes zirarê bike ne ez. Okey? Erê fe î dixwaze Încîlê bixwîne reqem di du yazike telîqa da ser Instagram xwaz dero yazmîş ke. Kitabê em ê bitegînin kitab belaş e tu li ku derê rûniştî Kitabê yanî em karin bitegînin. Fe êl ser te jî tu bixwîne, tu ji xwe re dilî xwe ji Xwedê re vek û bixwîne. Bixwîne. Royê îshahekê di diya sisiya bixwî. Îshah yanî beş, fesl bi erebî ê ew doketî çişkê. Fe te kanê bixwîne ji xwe re û dua bike. Wana çişkê Xwedê bi te re kar ke lano Xwedê dibe werin ja min bi muşkilêt xwe û qiswetêt xwe û êşakê xwe û ez ke we vehesînim. Mesîh we dibe. Lano Mesîh dizane kî digihênde de û Mesîh jî bi tilmîzî xwe re got ku Xwedê di min de vê karî bar re dike ku ez dîtim Xwedê dît. Û got kesek nikane bi cem Xwedê gî nêle bi min yanî xwe hella kir bi milet re bi telemîzêt xwe re vê dengkirinê vê dibe no ke ez dîtim Xwedê dît û Xwedê di min de vê karî bar re dike û got çi ji Xwedê bixwazim bi navî min ez ê biwedim heva bi telemîzê xwe re we got. Erê. Û bi telemîzê xwe re dîsa got, Got ez rêk im û rastî im û ciyan im. Û kesek nikane bi cem Xwedê gînê le bi min. Lakin ez ji vê pirtir dilî xwe nerm bike û wekî min te re gotî bike û saeta te xweş.